Di encama barîna berfê de li seranserî herêmê gelek rê hatin girtin. Ev sê roj in riyên di navbera bajarê Girkêlegê gundewarê wê ji ber berfa zêde hatibû girtin. Şaredariya Girkêlegê bi hevkariya Rêveberiya Şaredariya Rimêlan tîmên hewar çûn dest bi vekirina riyan kirin. Netîca barîna berfekî zêde em wek şaredariya Girkêlegê yekser tîmekî hewarçûnê hate avakirin. Ji bo em hewariya çend gundê girêdayî şaredariyê hebûn em bi hewara wan ve çûn. Wek gundê Dekşûriya rêya wan hat vekirin, gundê Cîlika rêya wê hat vekirin, gundê Heyaga, gundê Ganokiyê, gundê Sermisaxê, gundê Çalika, gundê Kaniya Nebî ev gund bi giştî rêya wan hatin vekirin. Yanî ev sê roj Em em kar de ne yanî yekser yanî hemû rê me girêdayî şaredariyê. Berî sê çar roj heye me komîteka awarte ava kir. Tîmê me ketine xebat û lezûbezê de ji bo va rê de çûne gundê girêdayî Birêma Elî ya girêdayî taybet şaredariya Girkêlegê Mistefawiyê ji bo wana vekin ji bo çareserîkê va rê era peyda bikin miletê me nemînê di astengiyê de. Tîmê me ketine xebatê de ketine lezûbezê de weke niha jî em ser rêya Vanokiyê ne. Ev sê roj e em di xebatê de ne, di lezûbezê de ne. Îro sê roj e berf me tê. Berfa me gelekî zêde hatiye û rê hatine girtin û kes nikare di rêya re herê werê. Belediya Girkê li gel hewara me hatiye rêya paqij dike û rehmet dê bavê wa tev da û Xwedê wa bitirêne.